Kurdistaniyên hêja kadroyên netewî. Di van rojên bihûrî de hin reftar, helwest û têgeh bi navê civaka sivîl û rêkxistinên nehikûmî li diaspora tên belavkirin ku hewceyî şîrovekirinê ne. Pirs ev e, Gelo li diaspora çawa em dikarin serweriya dezgeh û sazmanên nehikûmî biparêzin? Gelo metirsiyên li ser dezgehên sivîl çi ne? Diasporayên miletan, bi taybetî miletên bêdewlet ji aliyê dezgehên sivîl ve têne rêxistin. Ti nimûneyekî serkeftî jî tune ye ke partiyên siyasî ev dosya bi ser xistibin. Tenê di sîstemên otorîteryan û totalîteryan de partiyên siyasî destwerdan di dosyeyên sivîl û diasporan de dikin û em dizanin ku encama vê yekê jî tunekirina îrada sivîl e. Ezmûna sed salên borî jî ev rastî tekez kiriye ku destwerdana partiyan îradeya sivîl û serweriya diasporan dişkîne. Ji bo vê yekê jî pêwîst e kadroyên netewî, çalakvanên sivîl û Kurdistanî hişyar bin û li ser van xala rawestin. Yekem, li cihê ku destwerdana rasterast ya partiyan hebî bêyî dijatiya wan xwe ji wan dûr bigirin. Dosyeya karên hizbî 180 pelî ji dosyeya karên sivîl cuda ye. Her cûre têkilkirinek tenê civaka sivîl têk didê û di dawî de jî dikeve xizmeta hegemoniya hizbî de. Dezgeha sivîl dibe dezgehek bê îrade û ji bo propaganda hizbî. Duyem, hin ji partiyan bi awayekî rasterast destwerdanê di kar û xebata diaspora de nakin. Bi navê dezgehên sivîl û bi maskeya medenî dipeyivin lê kadroyên xwe yên hizbî ji bo vê projeyê erkdar kirine. Ev destwerdana ne dîrekt pir ji destwerdana dîrekt metirsîdar ser e. Çima? Ji ber ku partiyên siyasî bi civaka sivîl û mekanîzma biryarsaziya wan musadere dikin û ji hundir ve pûç dikin. Em kadroyên diaspora hişyar dikin ku agahdar bin û dezgehên xwe biparêzin. Sêyem, partiyên siyasî jî dezgehên Kurdistanî ne, sermayên me yên siyasî û netewî ne. Dezgehê sivîl ne alternatîvê wan e. Em dijberiya wan jî nakin û em ê bi yek çav li wan binerin û bi yek mesafe jî li wan nêzîk bibin û bi yek helwestî jî ji wan re arîkar bin. Lê şertê sereke jî ew e ke destwerdanê di kar û barên sivîl de diaspora nekin. Em ê piştevanê bizava rizgariya netewî bin. Çaremîn. Tecrûbeya 50 salên borî jî îsbat kir ku partiyên siyasî nikarîbûn yekîtiya netewî misoger bikin. Ezmûna her du kogirên netewî li Ewropa û herwiha li Kurdistanê jî serkeftî nebû. Îro ev erk û rola stratejîk tenê ya dezgehên sivîl e. Mixabin ku îro nakokiyên partiyan gihiştine lotkeya xwe. Îro meydana siyasî li welatê me du qutbî û heta çend qutbî jî bûye û hevdu bi xiyanetê jî tometbar dikin. Mixabin dezgehekî serbixwe bêalî, sivîl, bilind û Kurdistanî tune ye ku di navbera partiyan de jî navbeynîkariyekî bike û wan li hevdu kom bike. Diasporayên sivîl dikarê vî erkî pêk bîne. Ji bo wê yekê jî pêwîst e kadroyên netewî û têkoşerên Kurdistanî serweriya dezgehê xwe biparêzin û sêhwanên mezintir ava bikin da ku bikaribin du rolên stratejîk bileyzin. Yekem, sêhwanên bilind ava bikin û bibin blokek mezin û lêvegerekî netewî. Duyem jî bi damezrandina Çetra Kurdistanî û sivîl wê dezgehek bilind a netewî çêbibe ku bikaribe partiyan ji partiyan jî bigihîne hevdu. Ev du blokên Kurdistanî yên mezin li diasporayê saz bike, karibe terazûkî û balansekî siyasetî vegerîne cihê xwe. Em hêvî dikin ku kadroyên sivîl û Kurdistanî emaneta milî a di destên xwe de biparêzin, emaneta ruhê sivîl û serwerî û bêalî ya sazî û dezgehan. Her cûra alîgirtinek dibe sedemê têkçûna îradeya sivîl û Kurdistanê. Desteya Rêveber ya Encûmena Hemahengî 15 Hezîrana 2023.